سالا 2019 یک ji salên herî zehmet bû li ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji Efrînê heta Kobanî û Cizîrê bi taybetî li girê spî û serêkaniyê. Bi dirêjiya sala 2019 hikûmeta Tirkiye gef didane ku ew ê penaberan vegerîne Rojavayê Kurdistanê û li seranserî wan navçeyên sînorî deverekê bi navê navçeya Aram ava bike. Her wiha gefa encamdana êrîşan li dijî wan navçeyan dida û heta radeyeke ziyandar ew gef bi cih anîn. Nehê cotmeha 2019 artêşa Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê dest bi êrîşên giran li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê kir. Bi taybetî li dijî her du bajarên girê spî û serêkaniyê. Têde balefir, helîkopter, tank û topên giran û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê hatin bikar anîn. Hejmarek ji topan li navçeyên dinên Rojavayê Kurdistanê jî ketin weke Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo û Dêrikê. Sêzdê cotmeha 2019 artêşa Tirkiye ragihand ku hêzên wê hemû navçeya girê spî û serêkaniyê kontrol kir. Lê Hesedê ev yek di wê demê de red kir. Piştre navçeya her du bajaran kete jêr kontrola hêzên Tirkiye û grûpên çekdarên alîgirên wê ku li wan deveran tawanên mezin encamdan. Di encama êrîşê de li ser wan navçeyan bêhtir ji 300,000 welatiyên sivîl koçber û derbeder bûn. Derbarê wê rewşanû li Cizîra Rojavayê Kurdistanê pazdê cotmeha 2019 heftê gihiştin di navbera Mosko Enqerayê de li bajarê Soçiyê Rûsî hate kirin. Şeva 23 cotmehê jî ew heftê gihiştin kete warê cîbcîkirinê. Heta niha jî rewş wiha ye bi taybetî ku Tirkiye dest bi cîbcîkirina plana guherîna demografî li wan navçeyên Kurdî kiriye. Li herêma Efrînê jî piştî êrîşa Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê ji 20 Çileya 2018 ve her wiha piştî 18 Adara heman salê heta niha di sala 2019 de jî bi sedan bin pêkirinên wan hêzên Tirkiye û alîgirên wê li dijî mafên mirovan li herêma Efrînê berdewam in û te helwesteke navdewletî ya praktîkî ya rêgir li pêşiya wan bin pêkirinan nehatiye dîtin. Bi dirêjiya sala 2019 proseya guherîna demografî li herêma Efrînê berdewam kir. Bi taybetî piştî ku ji tevaya 523,258 kesan li gorî serjimêriya sala 2012 bêhtir ji 300,000 nişteciyên resen ji Kurdên Efrînê koçber bûn û li navçeyên Şehba û Helebê derbider bûn ku hejmara wan heta niha nêzîkî 150,000 kesî ye li gorî amarên rêxistinên mirovî. Di nav wan de 70,000 zarok û 45,000 jin hene. Piraniya wan bi sedema reftarên hêzên Tirkiye û çekdaran heta niha nikarin vegerin cihûwarên xwe. Çekdarên opozisyonê jî dest bi kuştin, girtin û revandina welatiyan kiriye û hêj di wan bin pêkirinan de berdewam e. Bi awayekî berbiçav jî ew çekdar di sala 2019 de di dizî, talankirin û wêrankirina mal, milk, dar û berhemên çandiniyê û şûnwaran de berdewam bûn. Weke mînak tenê li gorî amara rêxistinekê heta gulana 2019 2600 malbatên gundewarê Bakurê parêzgeha Hemayê li herêma Efrînê hatin bicihkirin. Berê jî bi hezaran malbatên Gûtaya Şamê û Idlibê li wê deverê hatibûne bicihkirin û hêj ew rewş û prose berdewam in. Di demekê de ku beşê gelek ji xelkên resenên Efrînê ji cihûwarên xwe derbider û dûr in. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.